Ji bo ku em bêhtir jî niha rewşa li ser erdê bizanibin bîner nêja bi rengekî zindî berê xwe didin Tebqa nûçegihana me Ciwana Cima li gel me amade ye da ku me serwextî rewşa dawiyê bike. Ciwana dema we xweş be. Li wê herêmê çi diqewime eger hûn me re bi parve bikin vêga şer li kwî derê heye li kîjan deveran û Qesedê di nava pozîsyon û helwesteke çawa de ye? Beriya her tiştî ez dixwazim ew ragihandinên ku agahiyên nerast parve dikin û dibêjin em derbasî nava Tebqayê bûne, çeteyên hikûmeta Şamê derbasî nava Tebqayê bûne, Ez dixwazim bêjim ku ne rast e. Ez niha li naverasta bajarê Tebqayê me. Hevkarê min Ehmed Kabila hinekî kamîrê bîne vir. Ez niha li naverasta bajarê Tebqa me. Ev jî cisir e. Li vê derê ez li naverasta bajarê Tebqa me tiştekî bi vî rengî tune ye. Lê belê derdora bajarê Tebqayê şer û pevçûnên gelekî dijwar rû didin. Taybetî jî gundê Dibis Efnan ku li wê derê şer û pevçûnên gelekî dijwar in ji danê vê sibehê de Bê navber şer di wê derê de dewam dike ku tenê 40 kîlometr dûrî bajarê Tebqayê ye. Hêzên Sûriya Demokratîk QSD û Yekîneyên Parastina Jin YPJ derbeyên gelekî giran li çeteyan dixin, wan bi paş de vedigerînin. Her gelê wekî ku gelek kuştî û birîndarê çeteyan jî hene, hejmarek erebeyê wan yên eskerî jî hatine îmhakirin. Li aliyê başûrî bajarê Tebqayê alan taybetî jî em bêjin gundê Heqil Es-Sewra ku li wê derê jî şer û pevçûn gelekî dijwar bûn başûrî bajarê Tebqa dikeve ev cih. Şer û pevçûn heta vê kêliya ku ez beşdar jî dibim şer û pevçûn gelekî dijwar in di navbera her du aliyan de. Agahiyê ku dibêjin çete bi pêş de hatine ne rast e. Rastî jî alan tevliheviyekî gelekî mezin li nava bajaran bi xwe jî çêbû. Şaneyên veşartî yên van çeteyan hewl da ku gel tirsê di nava gel de çêbike, gel bide koçberkirin. Ji bo wê jî ez dixwazim rasterast vê bibêjim, bila kesên ku niha li me dişopînin nekevin xefka şerê taybetî ku ragihandinên çeteyan didin meşandin. Niha li gorî ragihandinê çeteyan êdî ew niha gihane Kobanê jî. Lê belê em niha li Tebqayê ne û rasterast Van dîmena bi we re parver dikin. Rast e şer gelekî dijwar e, taybet li em bêjin piştî Dêrha piştî Dibis Efnan li wê derê şer gelekî dijwar e. Her wekî li Heqil Siwar jî li wê derê jî şer gelekî dijwar e. Lê belê tu pêşketinê çeteyan bi aliyê Tebqayê de tune ne. Her wekî li bajarê Reqayê jî ez dixwazim tekez bikim alan ku Çete an ku şaneyên wê yên veşartî hewl didin ku li derdora Reqayê jî liv û tevgerekê bikin û tevliheviyê li wê derê jî çêbikin. Lê belê li wê derê jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bersiveke tund didin wan çeteyan û wan bi paş de vedigerînin. Her wekî ew kesên ku di nava meskenê de asê mabûn. Em bêjin şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê vê sibê jî ji xwe Qesedê ragihand ku hejmarek ji şervanên me di nava meskenê de ketine nava dorpêçê de hêzên em bêjin çeteyên hikûmeta Şamê ew girtine. Heta niha agahî li ser wan tune ye ku hatine berdan an nehatine berdan. Heta vê kêliyê jî alan tu destwerdaneke ku hêzên navdewletî derbas bibe tune ye me tu hereketeke hêzên koalîsyonê li vê derê nedîtiye. Tenê yê ku şer dikin hêzên em bêjin Qesedê û YPJ'ê ne, ew jî niha di nava derdora Tebqa û Reqayê de şer dikin. Ciwana yanî dixwazim wê bipirsim. Vê gavê ji çend aliyan ve êrîş tê kirin. Dixwazim tu wê agahiyê ji min teqez bike. Dipsî, Efnan ew vêga xeta cebheyê ye. Te behsa Heqli Sewra kir, ew Heqli Sewra tam li kwî derê dikeve, çiqasî dûrî Tebqayê ye eger ku dikaribe ji me re ragihîne. Niha Dibis Efnan li rojavayî bajarê Tebqayê bi 40 kîlometreyan şer û pevçûn li wê derê gelekî dijwar e. Heqli Sewra dikeve başûrî bajarê Tebqayê de ew jî gelekî şer li wê derê jî dijwar e. Her wekî çete hewl didin ku li milê gundê Mensûra jî çete hewl bidin ku tevliheviya çêkin li wê derê jî hewla êrîşekê têye kirin. Ji bo wê ez dikarim bêjim Bi taybet li Tebqa ji sê aliya ve hewldana êrîşên ji aliyê hem şaneyên wê yên veşartî ve hem jî çeteyên ku niha şer dikin de êrîş werê kirin. Ji sê aliya ve hewl didin ku êrîş bikin lê ji sê aliya ve jî rastî êrîşê û helwesteke tund ya şervanên hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê tên. Taybetî jî herî dawî belkî me dîmen nizanim bi temaşevana re hate parvekirin an na lê belê herî dawî Brûskê çalakiyek di nava wan çeteyan de xist ku motorekî. Li ser erdê dimeşiya, mîtor hate armancgirtin û çete li ser bûn hatin kuştin. Him çalakiyên Brûskê him jî çalakiyên şervanên YPJ'ê ku li dijî erebeyên hêzên eskerî yên çeteyan hatin kirin dewam dikin. Nûçegihana me Ciwana Cuma gelekî spas we rewşa dawiyê ji Tebqayê bi taybet rewşa meydanî we bi me re biparve kir.